Ji bo saziya ragihandinê ya bajarê turizmê Midyada navçeya Mêrdînê gaveke girîng hat avêtin. Li Midyadê otogara navbajêr û navçeyan tê çêkirin. Hîmê otogara nû bi merasîmê hat danîn. Midyata navçeya Mêrdînê gelek bir û bawerî, neteve û çandan dihewîne. Bi vê yekê Midyat, duwarê turîzma dîrokî û çandî de xwedîciyekî girîng e. Ji bo binesaziya ragandinê ya bajêr gaveke girîng hate avêtin. Hîmê otogareke modern hate danîn. Bi beşdariya waliyê Mêrdînê Tuncay Akkoyun, Kaymakamê Midyadê Mehmet Kaya, rayedarên bajêr û mêvanan hîmê otogarê bi merasîm hat danîn. Bu büyük projenin tüm paydaşlarına ve çalışanlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Otogar li ser 15 dönüm araziyê tê çêkirin. Binê otogarê wê li ser 5 dönümî be. Otogar ji Midyadê re şart e çimkî otogar jî eyna bajarek ya Midyadê ji bo insanê gotên û diçin hemû otogara ve diçin otogar tişkî zaf tişkî xweşik çêbê tabii ki Gerçekten lazım ki Midyadê yek jwajî otogareka mezin bû. Ve otogarê bû nasîbî ro me dest pê bikin inşallah. Wazda peronê otobozana nêzîka seh dolmuşin û nêzîka çil otoparkê bêvanana sala konî süreme mayan nêta me berî sala konî ve berî süreme em zû xilas bikin. Çûno hatinê nav bajêr û navçeyan wê li otogara nû bibin. باش بو باجاره ما زحف باشا کیفا ما زحفتی جیوی زحف خوشا Bu otogara nû binesaziya ragandina bajêr wê çêtir bibe û wê fayda bide turîzma bajêr. Li Batmanê Müdiriya Perwerdeyê beriya